Berdewamiya barîna baranê îsalê li ser zeviyên kantona Cezîrê bandor kiriye. Cotkarên herêma Amûdê dibêjin ku zeviyên nîsk û ceh pir bandor bûne û metirsî jî niha li ser genim heye. Sefwan xwediyê 90 donim genim e, dibêje ku ew bi tirs e ku zeviyê wî genim ji ber barîna barana a pir nexweşî bikeve navê de. Pirbûna baranê baş e heya astekê ki wêya derbas dike wê astê îca dikeve te'dê de, te'dê li zad dike ji ber zad kemiyak mihedded ji baranê jer lazim e. Dibe zêdeyî wê kemiyê dest bi xerabûnê dike zingar davêjê wek dibînin pel zingar digire wek ana û li zad nere. Zad îca rokê dixwaze, hewa dixwaze, dixwaze rolê xe, dixwaze balê xe. Bes bi şilbûna zêde zad vî tiştî naxwaze. Herêma Cezîrê ji milê barîna baranê de li ser sê beşan tê dabeşkirin. Beşê bakurê wê ku nêzîkî çiyayê Tirkiye asta barîna wê ya baranê bilind e û ev beş ya herî baran li ser zeviyan bandor kiriye. Û qismê zacê, qismê ana a hewîka av li wan qilibî ewa tev dimir, ewa bi car kir, ew bi car kir mir û ê di jî qizim ma, zad qizim ma. Li zadê be avê gelkî naxwaze ev jora me xaseten. Desteya Çandiniyê ya Kantona Cezîrê dibêje ku barîna baranê ya pir du zirar in mezin kirine. Yek ji encama lehiyan û a din jî nexweşî ketiye nav zeviyan de. Desteya Çandiniyê dibêje ku dest bi kampaniya agahdarkirina cotkaran kirine ku çi dermanan bi kar bînin. Ji xwe em zanin îsal saleke 2018-19 ji bo mewsimên zîraî saleke berhemê baranê tê de zêde bû. Yanî em karin bê li milê Dêrikê gihayê zêdeyê 1200 milîmî, li Qamişlo zêdeyê 750 milîmî. Di vir de weke beşê wîqayê bi hemû endamê xwe lîkolîn ser erdê zîraetê dikin. Ew jî agahîn dan û di va baranê zêde de pirsgirêkin di li gundina de û li herêmna derketin. Ê ku rewşa baranê lê zêde bû piçek siyûl çêbûn. Piraniyê xwe li aliyê Tilhemîs bûn. Li Li aliyê Tilkoçer bûn. Lê em karin bêjin di milê nexweşiya de zerar hat di teafunata de barana zêde û heraret teafunatin derketin û halatin azdaa jî derketin sed asfer bê û muxetet bê halatin derketin li Dêrikê li Serêkaniyê ji xwe me perwerde çêbûn cotkara re agahî dane wa. Herêma Cezîrê got zengîntirîn deverên Sûriyeyê bi çandina genim e, salên derbasbûyî ji ber kêmbûna barîna baranê mûsimê wê bandor bûbû. Îsal jî ji ber pirbûna barîna baranê careke din genim bi bandor bûye. Zana Omer, Dengê Emerîka, Herêma Amûdê.